Nêvê me Necme Kencê qurbon. Em hîro sê roj ne em li mala xwe ranakevin û zatî jî em ranakevin. Em 24 saetan li kolanan in. Em piştgiriya Şêx Meqsûd û Eşrefê dikine. Em destek didine wan wek daykeke Kobanî, wek daykeke bi êş. Em destek didine wan, em berxwedaniya wan silav dikin, em sekna wan silav dikin. Em çi ji me bê xwestin em e bikine. Em bi hedef û armanca xwe kin. Heger ew ne dor me dorpêç bikin, wek dayik ji me çi bê xwestin em e ser milê xwe dengê xwe bi dinyayê gînin. Ma tî kor in, ma ti me nabînin. Ma çira dor me dorpêç dikin, Kurdan dorpêç dikin em natirsin. Ne ji dorpêçkirina wan, ne ji top û teherê wan. Em ber xwe didin, em gelekî fêdekar in. Em gelekî xwedî li axa xwe û û li welatê xwe û li zarokê xwe pişta zarokê xwe ne. Em niha Dêrhafirê 24 saetan em li wir wê sekinî bine. Em ê herin bîna seda berxwedanê ku me ji to pişta xwe kire yek, me sed rêzgar kir, em ê Dêrhafirê û Şêx Meqsûd û Eşrefê jî rêzgar bikin. Wê di dilê wan de bi hesret bê, bi kul bê, Kurd nakevin, Kurd namirin. Em bi hezaran şehîd dikevin, em hezaran sîlehê zarokê xwe radikin. Bi emrî me hanî 50 salî û 60 salî û 70 salî mabê em ê berxwedanî bikin. Em ê bi hedefa xwe gine. Heger ne ew me dorpêç bikin em ê ser axa xwe ne, me ne hicûma kesî kirî, me ne malê kesî talan kirî, ne wêran kirî. Em wek dayik em piştgiriya wana ne heya dilopek xwîn zatî va şiara me hero ye. Em ê piştgiriya zarokê xwe bin, piştgiriya ê hane di mewziyan de bê navber berxwedanî dikin, xwe ji me re kirine meştalê zindî. Em jî piştgiriya wan in, pişta wan in û bijî Serok Apo û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Nêvî min Emîne Yesîn e. Ez diya Şehîd Çiya me, xwişka Şehîd Brahîm im. Ez xwişka gerîla me. Ez niha li qada jina azad ez deng dikime. Ez dibêjim ji bo Eşrefî û ji bo Şêx Meqsûd ez dibêm va çar pênc roj in e nikanin du kolan sê kolanana dest xwe xînin. Ez dibêm her tişt ne ziman e. Îş fê'l e, îş merî bike. Fê'lê Kurdan li dinyayê, li dîrokê tevayî deng daye, perdê gûyî dijmin qetandiye. Ez dibêjim bira dijmin li xwe vegerê û mêzekê bê ka em li kur in bi tang û topa, ka Kurd e li kuê derê ne bi tifangekê. Ji ber ava dera mê mezbût e. Em di riya mezbût de ne. Em riya fikra de ne, riya felsefe de ne, em riya şehîda û egîda de ne. Em ti carî nakevin û serê xwe ji dijmin re natewînin. Bira baş zanibin. Em ne sahil in. Em ti carî ne sahil in. Em Kurd in, Kurdê qafişk in. Kesek me re narê ser. Gulîmarê me gişkî niha gî di kolana de gişkî tifang gişkî rakirine ser milan e. Vê zilm û zehmetiyê, vê zoriyê de, vê berfê de, vê qiyametê de em piştgiriya wan dikin li vê derê. Em Kurdê xwe li dera jî bangaziya min tê wana her Kurdekî me li kê derê bira rabin ser dest û piyan hîro riya hebûnê û tunebûnê, riya şerefê, riya namûsê bira li Facebook ew dera nenêrin. Ji ber Facebook ew dera hegere binêrin wê mejiyê xwe jî dêmekî hîn bi rejîma qirêş û dera de hîn zîvirandine. Ji ber vê yekê jî em dê bira her kesek li xwe vegere, bira baş jî zanibê, bira li vê derê xwe gudarî ke. Bira li riya şehîda binêrê mêzekê, şopdarê wan bê, ti carî kes nakeve. Aha em li vê derê ne û em pêşgiriya wê derê dikin. Em pêşgiya Qesedê jî dikin. Em a Eşrefî û a Şêx Meqsûd. Gelê Şêx Meqsûd dengê me tê tê. Em heta nuqtek xûn li vê derê canê me dayê em ê tim piştgiriya we bikin. Em we spas dikin. Em bê her bijî Şêx Meqsûd, her bijî gelê Kurd.